Partiyen ji bilî HDP yên Bakurê Kurdistanê li hember biryara HDP a greva birçîbûnê nerazîbûnê xwe anîne ziman. Serokê Partiya Demokrata Kurdistan Tirkiyeyê Mehmed Emîn Kardaş dibe ku HDP û partiyên hevbeşên wê şaşî dikin û ev biryar ne biryarekî di cî de ye. Evana te îro dixwazin Ocalan ji xwe re bixîne yanî weke sedem ki got çalakiya bikin. Îro jî beryar dane got pêncî ronek siyasetvan bikevne greva birçîbûnê yani gune ye. Eva beytuşe ye û ke jî pê bawer nakî. Hîn partiyên ku wek partiyên Kurdistanî xwe pênase dikin, dibin ku hêviya me ji komcivînên HDP û rêxistinên hevbeşên wê hebû. Lê ku wek biryar tenduristiya Öcalan dane pêş, hêviyên me bi carekî şikiya. Bi boneya roja yekî îlan roja aşitiya cîhanê hevalên PKK tenduristiya Öcalanê evinde dernexista pêşê û baxsa aşitê bikirana banga PKK bikirana ku agirvestra bigihîne û her wisa bangekî dê bo devletê bo hikûmetê bikirana. Li gorî Partiya Desthilatdar AK Partî jî her çiqas bi milyonan îmze ji bo azadiya Öcalan hatibe komkirin jî tişta herê pêdiviyên Kurdan pê heye maf û azadî ye û ew jî bi destê wan dê were dayîn. Tenduristiya Öcalan û em bêjin wezîyeta rewşa wiyan girtîgehê Öcalan didin pêşiya her tiştê. Ev tiştekî yanî îdeolojî ye em bêjin. Ji bo Kurdan hek lazim e, hukuk lazim e, pêştaçûn lazim e, maf lazim in, ekonomî aborî lazim e. Herçiqas partiyên ji bilî HDP siyaseta HDP rast nebînin jî HDP bi tevahî di hilbijartinan de ji wan hemû partiyan bêhtir deng distîne. Beşek ji siyaseta Kurdî dibêje heger ku Öcalan nebe, pirsgirêka Kurd jî çareser nabe. Beşek ji siyaseta Kurdî jî dibêje heger ku pirsgirêka Kurdî çareser bibe, dêşxa Öcalan jî azad be. Mehdi Mutlu Rûdaw, Ahmet.